Anî. Fotoğraf amade kir. Heyka xwe hilokê, hilgirê, hûnê çikin, hûnê werê. Heta werê dagirtin, îdê hûnê çime rexê. Heta jî hatiye serê xwe talandiye. Na, Ez mamosta karê desta dikim li çend û hunerê Merkeza Hêzê ya Tirbespiyê. Rastî ev demeka me dest vê hemlê kiriye karê desta meselen cila Îda Newroz ji bo heştê Adarê ji bo Îda Newroz jî te dît berî niha jî ino ev ev balwilo nedihate ser meselen jinên me yê kurmanc ino Ev efkarî hal û cim wane bûn meselen cilê eydê em ê dest pê bikin an meselen me'redna vekin yanî xas bilaxis yanî ke bêjî bajarê Tirbespiyê tiştekî hal û tê de nebû. Him lê rabûm him jin lê hene. Em jî yeka endam in ê çandê ne him dervî çandê ew jî alîkariya min dikin. Rastî gelek tiştê xweşik me çêkirine û yanî him jî ka es'ar es'arê min ji ê sûkê gelekî erzantir in. Ji ber ku hinek milet in jî hene feqîr in hinek hene ji wan nayên hino bikirin. Em vê himlê rabûn ji bo ino her kes ino ev bal ino. Ê niha em êleka çêdikin, em kiras û xiftana çêdikin, em kembera çêdikin, em ê seriya çêdikin. Yanî zincîr in, zincîrê distana xirxal in, hin jê guhar in. Yanî tiştine gelek xweşik hene yanî çêdikin û rastî jî nû gelek dibin jî. Yanî xaseten zincîr belkî gihaya teqrîba 60 qitaya behtir jî yanî çûn yanî neman û êlekê me jî baş çûne. Kiras û xiftan rastî gelek alemî xwestin ji me. Ew jî him me xilas kirine him me hê xilas nekirin. Ê niha yanî her kesê li xwe dike yanî bo adî yanî pêşketin çêbûwa yanî nû yeke bijî hijêkirina cilê kurdî nû çêbûwa yanî him jinê me yanî hinek jê hebûn fihêt dikin ku ino li xwe kiribane cilê kurdî meselen daketiba sûkê an çûba heflekê an dawetekê ê niha maşallah ji cilê kurdî pê ve yanî ti kes naçe yanî. Hinek jî hene dawet in bi kiras û xuftane. Niha êlekê zaroka em dine 25 a. Heyeke ku me diye înekê kêm bê em dine 20 a. Kember li sûkê rastî me gelek bazar kirin. Hinek ji wan bi heştê ne bi heftê ne. Ê em li vir dine 25 a. Êlekê mezina bi dusedî ne bi 150 ne em dine bi 75 a. Kiras û xuftan jî Caw ewna kê şikîsî me û xeyatbûn jî şikîsî me ew e bes ino kesê ku ew bikirê em dine bi 140 î. Belê zehmetî çi wexta ino hinek jî hene meselen diştexilin modela êlekekî hê ji mir şiyên bi miherka ino tu çêkî ew miherk yanî te'b e û him jê jî hene meselen ino ne gorî wê modelê derkevê dibê wela ino em nabin. Bi Xwedê niha ê zaroka ez dikarim pênca di rojekê de çêkim. Taban eno ku meselen resmayê nekê ne zehmet bê. Bes ê mezina teqrîba du roj sê ro wilo. Em çar yanî tev du min em dibine çar heb. Ev hemla nû em pê re bûyî ji bo heştê Adarê û Eyda Newroz rastî miqata pê re bû. Yeke bêje Lijna Seqafê ya Qamişlo miqataya ew nakê jî weke bêje wê nakê ev mecal da min ez pê re bim. Û taliya heyvê rastî me gotiye mê em aredekê vekin xwestine ji bo rastî berî niha mesafeyê duha û yazdeha bakalorya min li medresa Sîna hat xwend ya bajarê Tirespiyê. Piştre ez çûma Mehedê Qamişlo. Li wir ew jî du sal e û jê pê de yanî ev ev efkarî hal û cem hene rastî. Yanî ez çiqa ez bişolim ez jê aciz nabim. Bes ille tiştin hene li fehî tiştine wilo zehmet in. Yanî çiqa tu çê dikê ji ber yekî xilas nabê. Ev tiştê wilo yanî gelekî xweş in rastî. Yanî hinek jê hene mewhîbin cem wan hene na yanî vî tiştî xwe de nabînin û meselen derkevin an meselen xeyrî xwe fêr kin an efkarê cem xwe bidine xeyrî xwe. Nîne ev tişt. Ji binî jî yanî ez geleka nas dikim xasatan terbespiyê de yanî ev karên cima hene behtir ji min. Bes çê ew çî ki xwe de hiştine yanî dernexistine yanî. Ez dixwazim ino çi jin bin çi dayik bin ino mewhîbê halo cima hebin ino wê tiştî yanî wê cûretê di xwe de bişkênin û yanî xeyrî xwe fêr bikin. Rastî berî niha te dît destpêka ez ketime merkezê de ez mamosta karê desta bûm û him jî ez rêveberiya Hîlala Zêrîn im. Destpêkayê teqrîba giha 20 heba 22 a. Bes hinek jî hene çûn hinek hene zewicîn hinek meselen çika malbatê ino digo em nikarin werin em dikarin malê bişixulin Roja ku em xilas bikin em û dîsa werine cem te. Yanî niha teqrîba heft heşt mehan e. Bes ew jî yanî jêhatî ne. Hinek jê hebûn ne jêhatî bûn. Bi rastî piştî hatin yanî tiştê wa gelekî xweşik bûn ew jî çi. Bi Xwedê carna digihê du saeta carna digihê sê saeta. Carê me digot saet sê werin. Ê em dimane saet pênc carna em digihane şeş. Yanî meselen rojê duşemba û çarşemba. Pêncşemba û îna heseb wilo û te dît hemû çûne medresa hemû şagirtin dixwênin ez gorî rojanî wa çûm. Bi Xwedê serkeftinê jinê me yê ciwan re dayîk hemû ka ez dixwazim ez dixwazim û ew jî bi piçikeke halo rabin hemleke halo ji bo û eyda Newroz bin yanî tiştin cim wa hebin em dixwazin derxin û marada me ji her kesî re vekiriye.